Navê min Agît Ehmed Elînç. Em ji eslê xwe botîne. 25-30 sal em li Amedê dijîn. Ez jî Amedê dayîk bûm û mezin bûm. 13-14 sal ez karê muzîkê dikim. Di Komeleya Çanda Huneriya Dicle Firatê de em perwerdehî girt. Perwerdehiya tembûrê serî da. Niha zanîngehê dixwînim. Beşa konservatwarê dixwînim. Sinifa çara da me. û ez 7-8 sal e cümbüşê lê dixim. Cümbüş xwe bi Aram Tigran tê nasîn. Aram Tigran jî hunermendekî pir qedîm e di nav çanda huneriya Kurda de. û ez stranên Aram Tigran û ji xwe ez Aram Tigran jî gelek hez dikim û stranê wî jî hez dikim. Min got ez madem ki ez stranê wî hez dikim û stranê wî jî dibêjim, ez bi amûrê wî bikar bînim. û ji xwe cümbüş jî ne amûrekî kevne. Amûrekî nû ye. Di rojhilata navîn de ciyê xwe jî girtiye. Bi Aram Tigran e ciyê xwe girtiye yanî. û stranê wî. Nav hunermendan jî û muzîkjen jî niha karê cümbüşê tînin û lê dixin. Cümbüş ne amûrekî dîrokî ye. Ji malbata ûdê tê. Ji ber ku dengê wî pir zêde ye, akûstîk jî tê bikar anîn. 10 têlan de çê dibe. û sînga wî jî filîm e û ji hesin tê holê. û ji xwe bêperde ye. Ji ber ku bêperde ye piçek lêdana wî jî zehmet e bi rastî jî. Yani ne wekî tembûrê ye. û ji rojhilata navîn de jî mesela di herema Elezî zêde tê bikar anîn. û di muzîka Kurdî de jî me Aram Tigran nas kiriye. Em ê di şeheba strana Aram Tigran lêxin. Wekî me got hanî ev amûr jî bi Aram Tigran tê nasîn. Ji em guhê xwe bidin vê strana. Yani xete jî çêbû, xeletî jî çêbû. Ez lêborîna xwe ji niha temaşevanên me hêja jî dixwazim. Gelek spas.
Müzik